Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesrên her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Meryem ayet 65. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê Rabbê we Rabbus semawati vel arzî. Rabbê we, Xwediyê we, Malikê we, Perwerdegarê we, ê ku hûn jê re îbadet bikin, ê ku we bi rêk û pêk bike, we rêveber bike, we yûnetim bike, qanûn û nîzama ser we çê bike. Rabbê we kî ya? Rabbê asîmana ya û Rabbul arzî û Rabbê erdê ya. Rabbê asîmana û Rabbê erdê û we mabêno me û tiştê navbera erd û asîmana de. Bê Rabbê erd û asîmana û tiştê navbera erd û asîmana bê kî ya? Rabbê we jî divê ku ew bê. Yanî Allah Teala ye. Yanî ji Allah Teala pê ve kesê dî nekine Rabbê xwe, nekine îlahê xwe, nekine mebûdê xwe. Jê re taat û îbadet nekin. Fe'budhu îbadet ji wî Rabbî re bike, ji Rabbê xwe yê erd û asîmana re bike. Westabir aleyh li îbadetîhî. Û li ser îbadetê Allah Teala jî ji îbadetê Allah Teala re jî sebir bike. Hel te'lemu lehu semiyye. Ma gelo tu dizanî ku ji Allah Teala re yanî ji xeyrî Allah Teala ev nav li hineke din hatiye? Na. Hel te'lemu lehu semiyye. Weke wî navê wî Rabbê heqîqî bê, Allah bê. Na. Ve yequlul insanu ev însanê kafir yê ku înkara qiyametê dike, saxbûna piştî mirinê qebûl nake. Ev însanê kafir weke Ubeyê kurê Xelef, Welîdê kurê Muxîre ew kafirê hingî. Bê çawa ev gotin digotin? Kafirê niha jî eynî gotina dibêjin. Allah Teala bê çi behsa wan kiriye, çi bersiva wa daye, kafirê niha jî eynî wilo, em jî em ê eynî bersivê ji wa kafira re bidin. Ew kafir dibêjê, E îza ma mîttu le sewfe uxrecu heyyen. Ma qey dema ku ez mirim, ez ê peyra roja qiyametê, ez ê werime derxistin ji qebra xwe bi saxîtî, ez ê werime saxkirin. Yanî ev înkar dike, yanî ez sax nabim. Piştî mirinê re saxbûn nîne. Îdî Allah Teala bersiva wî didê. Dibê ewela yezkurul însanu. Ma qey ev însanê kafir bîr nabê ji xwe re. Enna xeleqnahu min qeblu. Berê ne tu tiştek bû. Me wî xuliqand, me wî ji tunebûnî çêkir welem yeku şey, ne tiştek bû. Yanî bila ji vêyanê jî ders û îbret bistênê. Ê berê ne tiştek bû. Me wî îcad kir, me wî çêkir, me wî xuliqand, ê ew ê ku cara ewil çê bikê karê pey re dîsa vegerênê. Yanî ne zehmet e li cemê. Fewerabbîke ez qesem dikim bi Rabbê te ya Muhammed yanî Allah Teala bi xwe qesem dike dibê lenehşurennehum em ê van kafirê ku înkara qiyametê dikin, înkara be'sê dikin, saxbûna piştî mirinê qebûl nakin. Em ê wana heşr bikin, kom bikin, bicivênin û we şeyatîn, wan û şeytanê wan, yê ku wan ji rê derxistiye, wan serok û mezinê wan. Tê her însanekî şeytanekî wî heye, wî ji rê derxistiye. Şeytanê mezin ji xwe ew ê ku îblîs bû navê wî ji Adem re neçibû secdê, quretî û kubarî kiribû. Û ji xeynî wê şeytanê însî ku hene însana ji riya Allah Teala dûr dikin, însaneka berê te ji riya Allah Teala dizîvirênê bar riya kafirtiyê ve. Berê te ji riya Allah Teala dizîvirênê bar rêke dinê ve. Çi kesê ku berê te ji riya Allah Teala bizîvirênê ew şeytanek e. Çi kesê ku berê te bidê guneha ew şeytanek e. Êdî Allah Teala dibê em ê van kafira û wan şeytana em ê bi hev re kom bikin û summa peyre lenuhzîrennehum em ê wan amade bikin, hazir bikin hewle cehennema li dora cehennemê. Cisîyen ku li ser kabokê xwe, li ser çokê xwe ketibin erdê. Yanî wilo li ser çoka, li ser kaboka wê li dora cehennemê em ê wan ko bikin, kom bikin. Ev hê berî ku bikevine cehennemê de. Ev niha li dora cehennemê Allah Teala ê wan kom bike, Summa tayre lenenzi'enna Em ê derxin min kulli şî'etin ji her komeke van kafiran eyyuhum eşeddu bê kî ji wa dijwartir bû alel-Rehmanî li ser Allah Teala li hember Allah Teala itiyyen yanî ku înada wî, cesaretê wî, cur'eta wî, eks û înada wî, quretî û kubarî ya wî li hember Allah Teala bê kî ji wa zalim bû em ê ê herî zalimê dijwar em ê derxin. Em ê derxin. Yanî ji wê firqetê, ji wê koma kafira bê kî bêhtir li hember Allah Teala bêhtir dijwarî neyartî dikir, herba Îslamê dikir, şerê Îslamê dikir, em ê wî derxin û summa teyre lenehnu a'lemu û ji xwe em çêtir dizanin billezîne hum bi wan kesê ku ewle bîha bêhtir layîqê cehenemê ye em wa jî zanin yanî ê layîqê cehenemê ê ku bêhtir neyartî û dijminayî bi Allah Teala re dikir em ê wî û wanê dinê em ê teva ji wan pê zanin silî ye. Bê kî bêtir layîqê ketina cehenemê ye? Bê kî bêtir layîqê ketina cehenemê ye? Em pê dizanin û em ê hemû babijine cehenemê. Û we în minkum îlla warîduha. Û ti ke ji we nîna îlla wê di ser cehenemê de derbas bê. Ser pira selatê re, ser cehenemê re ew ê derbas bê. Kana ala rabbika ev ya li ser Rabbê te hetmen meqdiyya. Ev ya Rabbê te ev li ser xwe yanî qerara wê daye. Hetm kiriye. Wacib kiriye yanî ku Allah Teala Rabbê te yê vî tiştî bike hemû di ser cehenemê re ser pira selatê re wê derbas ke. Êdî ku derbas bûn summa teyre nuneccî Em ê xilas bikin ellezîne teqew ê ku xwe ji şirkê parastibin, ê ku ê ku ê ku xwe ji kafirtiyê parastibin yanî îman anîbin teqwayî ê ku şirîk ji Allah re çêkirine yanî bûne kafir vêga şirk zulm e yanî her muşrik zalim e. Şirk zulm e. İnne şirke la zulmun azîm. Şirk zulma mezin e. Wel kafirûne humuz zalîmûn heçî kafir in zalim in. Yanî Allah Teala ji kafiran re ji muşrikan re dibê zalim. Zalimê herî mezin muşrik in. Zulma herî mezin şirk e. Her kafir zalim e. Lewra zulm çi bû? Danîna tiştekî ne di cihê wê de. Ê van kafira jî zulmê dikin. Lewra îbadet ne ji Allah re dikin ji xeyrê Allah ji yekî dî re dikin. Heqê Allah Teala ku ji wî tenê re îbadet werê kirin, qanûn û nîzama wî tenê werê qebûlkirin, ê wê qanûnê qebûl nakin, diçin qanûneke din çêdikin, yeke dî qebûl dikin, eva heqê hakimiyetê ne ji Allah re didênin, ne di cihê wê de didênin, ji yekî dî re didênin, eva bû zulm yanî. Hayîdî em ê van zalima bihêlin fîha di wê cehenemê de cisîya ku li ser kabokê xwe bikevin. Naxwe Musliman wê ser pira selatê re derbas bibin. Awana Allah Teala wa xilas bike. Êdî her kes bi qasî emelê xwe, îbadetê xwe, teqwaya xwe ser wê pira selatê re zû derbas dibe. Ê çiqa emelê wî salih bê, teqwaya wî hebe, ew weke berqê. Weke brûskê derbas dibe û zû derbas dibe. Deydî nîşaneke din jî ji va kafira re yanî em ê van kafira çilo nas bikin di dinyayê de. Dibê we îza tutla aleyhim. Dema ku ji van mu'min û kafira re tê xwendin, ayatona, ayetê me yê Qur'ana pîroz dema ku têne xwendin beyînat in û eşkere eşkere. Qâlellezîne keferû, avanê kafir ku bûne kafir dibêjin lillezîne amenû, ji ê mu'mina re ê ku îman anîn ji wa re dibêjin, Eyyul ferîqeynî xeyrun, ma kîjan ji van her du firqa yanî em yan win çêtirin meqamen golo meqamê wa, welatê wa, xaniyê wa, qesr û qonaxê wa kî bêhtir wilo xweştir a, çêtir a, qençtir a, baştir a. Yanî kafir başbûna xwe pîvana wê qiyasa xwe bi çi dikin? Yanî li xaniyê xwe, li xweşî û rehetiya xwe ya dinyayê dimêzênin. Yanî dibê vaya halê me, îş û karê me di dinyayê de xweştir a, xaniyê me, meqamê me, cihê sekna me êna xwe me li ser qenciyê ne. Dibê heger ku misilman a a li ser qenciyê bane xêrtir bane, dibê ku na xwe halê wa jê me xweştir bane. Mesela kafir bi vê têne xapandin. Niha jî wilo ye. Yanî kafir Her tim yanî di dinyayê de rehetiya wa, xweşiya wa, luksa wa ji ya mislimana yanî zêdetir Allah Teala didê wana. Êdî kafir bi vênakê têne xapandin bêna xwe ame li ser qenciyê ne, ame li ser başiyê ne. Wa ehsenu nediyya û ka meclisê me, civatê me kîjan xweşiktir û spehîtir a. Cihê civînê me derê ku em leb kom dibin, civatê dikin. Em yan win. Êdî Allah Teala bersiv da. Bersiva van kafira şiyan. Got we kem ehlekna qeblehum gelek kafir beriya van kafira me bin hilakê mîn qernin ji va ummetê berê. Hum ehsenu asasa. Ew kafir ji kafirê niha malê wa, mulkê wa, xweşî û rehetiya wa xweşiktir û spehîtir bû ji vayê niha. Wa ri'yen û menzera wa, temaşa wa, temaşekera wa jê va kafirê niha xweşiktir û spehîtir jî bûn. Me wan kafira çilo bire hilakê, ey kafirê niha em ê we jî bine hilakê. Yanî kafirê niha jî Em mislimanê me miletê me ji xwe re dibê ez misliman im lê dînê xwe nas nekiriye xweziya xwe bi kafira tênin li welatê kafira mesela dimêze dikin erebê wa texsiyê wa li welatê Ewropayê dimêzênin li sinetê wa teknolojiya wa filanê wa bêvanê wa xaniyê wa li welatê wa dimêzênin ya dibê mezene kafir ji me çêtir in ji me qençtir in ya vê dikine qencî û başî. Hînî Allah Teala Me hişyar dike. Dibê kafirê beriya wa gelek kafir halê vana jê va xweştir bû me bire hilakê. Yanî ev kafirê niha jî Ewropayê heta hetayê di nav vê sinet û xweşiyê xwe û rehetiya xwe de û keyf û zewqa xwe de namênin. Wê rojekê ji roja Allah Tealayê wa jî bê hilakê. Heta roja wa werê. Yanî ev ne pîvana qencî û neqenciyê ye. Pîvana qencî û neqenciyê ne ew e ku halê te li dinyayê xweş bê, malê te, mulkê te zehf bê, ne bi wê ye. Em ê wan bine hilakê. Û ji xwe ev xweşiya ku niha Ewropa tê de ye, van kafirê Amerîka û Îsraîl Ewropa tê de ye. Mane hemû ji vê Zulma ku li mislimana dikin, dinyayê dikin, petrolê wan ji xwe re birina, madenê wan ji xwe re birina, xezînê wan ji xwe re birina, bi wan polîtîkayê xwe, bi siyasetê xwe fitne û fesadiyê dikin li nava mislimana de. Li vê zulmê, li ser vê zulmê, li ser vê zulma ku li mislimana dikin na hinek rehetiyê a di rehetiyê de na. Lê belê Firewnê Misrê jî, Nemrûd jî di va rehetiya de bû, di va xweşiya de bû, jê re nema. Allah Teala wî çilo bile helakê, ew û qewmê wî bine helakê, wê Allah Teala van kafira jî wê bibe helakê. Qul dibêje ya Muhammed, Men kane fi'z-zalaletî, kesê ku di rêşaşîtiyê de bê, felyemdud lehu'r-Rehmanu medda, wê Allahê Rehman Jê re dinyayê raxê, dirêj bikê, fereh bikê, dinyayê bi ser de birjênê. Yanî Allah Teala ev sunnetullaheke wî ye, qanûneke wî ya. Kesê ku dalaletê de bê, kesê ku di rê şaşîtiyê de bê, Kesê ku ji riya Îslamê derketibe Allah Teala dinyayê jê radixe. Dinyayê têne ber lingê wî. Ji xwe qîmetê dinyayê li cem Allah Teala tune ye. Ku qîmetê dinyayê bi qasî pirtê mêşekê jî ku hebana, Allah Teala ji wê dinyayê qurtek av jî neda wan, qurtek av. Dinya heger bi qîmet bana, bi qasî pirtê mêşekê jî, ê wekî ku bi qîmet a, ew dinyaya bi qîmet, Allah Teala ji wê dinyayê qurtek av jî neda kafira. Ê ji bo ku qîmetê wê li cem Allah Teala nîna, wî di dinyayê bi ser wa de dirjênê. Dinyayê radixê li ber lingê wa. Ev sunetullahek e. Mesela suretê Meryem ayet 75. Qul dibêje ya Muhammed men kana fi zalaletî. Tê va kafira pesnê xwe bi wê dan. Digo ma em e bêtir xêrê din yan win. Vaya mesela ayet têne xwendin Ji wan ayeta le teslîm nabin, divê li halê me, li xweşiya me mêze kin, xaniyê me, li welatê me, rehetiya ku em tê de ne. Naxwe em bi xêrtir in, em xweşiktir in, çêtir in, baştir in. Êdî Allah Teala gumane beriya vana jî kafirinê ji va halê wa xweştir ku me halê wan xweştir kiribû, me wa bire helakê. Me vana me bire helakê. Em ê we jî bine helakê û ev jî heye. Ya Muhammed ji wan re bêje, Qul men kana fî zalaleti, kesê ku di rê şaşîtiyê de bê, felyemdud, ew ê dirêj bike, lehu jê re er-Rehmanu medden, wê Allah Teala, Allahê Rehman, wê dinyayê jê re raxê. Hindo hindo piço, di diyê de ku piço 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 wî bibe helakê. Heta îza re'ew ma yu'edûna, heta zemanê ku dîtin tişta ku ji wan re tê sozdan. Ew wa'da ku ji wan re hatî. Wextê ku hat dîtin îmmel ezab yan wê ezab bibînin yanî di vê dinyayê de wê wene kuştin destê mislimanan wê esîr bibin ji mislimanan re we îmme saeta yan jî wê saeta qiyametê yanî cehennem wê ji wan re bê. Feseye'lemûne îdî peyre hingî Ew kafir ew ê peyra zanibin men huwe şerrun mekana bê kî bêhtir ciyê wî meqamê wî pîstir a ew ê zanibin. We az'afu cunden û kî bêhtir ji hêla eskerê xwe ve zeîf a wê zanibin. Lewra eskerê vana şeytan in. Eskerê Muslimana melaiket in. Allah Teala melaiketa dişênê arî Muslimana. Muslimanê ku heqîqî bê Allah Teala melaiketa arî wan dike. Melaiketa ji wan re rê dike. Hevalê kafira şeytan in. Êdî wê peyre zanibin roja qiyametê û yan jî di dinyayê de wextê ku Allah Teala ezab ser wa de şiyan wê zanibin ka mekanê kê pîstir e û eskerê kê zeîftir a, ka win yan mu'min? Wê pey re zanibin. Û ve yezîdullahu lezîne ihtedew û yê ku hîdayet bûna yanî îman anîna van muslimana Allah Teala zêde dike huden, hîdayeta wana zêde dike. Yanî ev musliman ji xwe îman anîne di hîdayetê de ne. Îdî Allah Teala hîdayeta wana, îmana wa çilo zêde dike? Her ayeteke nû ku hat, her Hedîseke nû ku Pêxember aleyhîselatu weselam ji wa re got, qebûl dikin, teslîm dibin jê re, baweriyê pê tênin, ava hîdayeta wa, îmana wa pê zêde dibe. Û wel baqiyatu salîhatu ew tiştê baqî ê salih yanî ew îbadetê ku qenc ji Allah Teala re kirine ew baqî ya, Xeyrun çêtir e inda Rabbîka. Yanî tişta ku wê ji me re bimêne ew tiştê baqî ew ê salih ew tiştê qenc û başê ku Allah Teala gotiye bikin emr û fermana me pê kiriye ha ewana çêtir in li cem Rabbê te sewaben ji hêla mokafat û sewabê ve we xeyrun meredda û çêtir e Ji hêla vegerandinê ve yanî ku em ê li wê xêrê, li wê sewabê em ê vegerin, misliman wê vegerin, ew çêtir e ji kirinê kafira. Lewra emelê kafira wê fanî bibe, wê fena bibe, wê herê. Xweşiya wa ye dinyayê bê, sinetê û teknolojiyê wa bin, ew keyf û zewqa ku tê de bê, ewana wê rojekê ji roja ji destê wa çin. Hezar salî jî li dinyayê bimênê. Taliya talî ew ê bimire. Wê ji destê wî çê. Ê çima? Ê tiştekî emelê salih tiştê qenc destê wa de nema. Lewra îman neanîna, emelê salih nekirina. Roja qiyametê ewana heger qencîne waye weka Xizmetekê, alîkarîkê, sileyê rehmê li dinyayê kiribin jî Allah Teala heqê wê qenciya wa dinyayê de daye wa û tiştê mayî li dunyayê li axiretê habitet amalû. Emelê wa dişewitê tiştek namênê. Lê belê Misliman emelê wa îmana wa û emelê wa yê salih ew ê Allah Teala ji wa re mukafata wê bidê wa. Ji xwe Allah Teala dibêje, Wel asri innel insane lefî xusr. Xusr. Ez bi zeman son dixwim ku însan hemû di xisarê de ne. Tev di zerarê de ne. Îllellezîne amenû. Îlla yê ku îman bi Allah Teala, pêxemberê wî, kitaba wî, dînê wî bi roja qiyametê anîbin û emîlû salîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih çi tiştê ku Allah Teala gotiye qenc a, î baş e kiribin û tiştê ku gotiye xirab e xwe jê dûr bikiribin Wetewasew bil heqî, wesiyeta heqiyê, îmanê, îslamê li bikiribin. Heqî ew e, tiştê ku ji cem Allah Teala hatiye. Wetewasew bis sebrî û wesiyeta sebrê li bikiribin. Ha evane ne di xisarê de ne û wekî dî hemû di xisarê de ne. Çoyê ku îslamê qebûl neke, dînê îslamê dîn qebûl neke, ew di xisarê de ye. Di ayeteke din de jî Rabbê Alemîn dibêje, dibê Inne dîne indellahî îslam. Muheqeq dîn li cem Allah Teala îslam e. Ê we men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike, felen yuqbele minhu, ew jê nayê qebûlkirin. Û wehuwe fil axîretî minel xasirîn, ew ê di axiretê de bê ji wan kesê ku di xisarê de ne, yanî di cehnemê de bin. Belê dersa me li vê dirê qediya gelî temaşevana em ê li vê dirê bi dawî bikin. Em ê weşanê bigirin û careke dî dest pê bikin. Bên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ew e. Hemd û pesn her jî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.